Berxwedana gel a li bendava Tişrînê ji 8ê Çileyê ve bi coşeke mezin didome. Gel di mîsogerkirina serkeftina xwe de bi israr e. Ji ber vê yekê nobeta xwe ya li bendavê didomîne. Îro roja 111 ye ji nobeta li bendava Tisrînê ku gelê bajarê Kobanê ev îro du rojê wan li vê derê nobeta xwe dewam dikin. Kobanê ev hejdar in tên bendavê û nobeta xwe li vir digirin û palpiştiya xwe ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê nîşan didin. Bînerên hêja ji danê vê sibehê de Balafirên keşfeyên dagirkeriya Tirkiyê ji ezîmanên bendavê nehatiye daxistin. Liv û tevgereke zêde ya balafirên keşfeyên dagirkeriya Tirkiyê hene. Her wekî li xetên cebheyên pêş yên bendavê, çeteyên dagirkeriya Tirkiyê guleyan li ser xalên hêzên Sûriye Dîmokratî Qeserê dibarînin. Li kêlek wê jî hevdîtin û lihevkirinên di navbera Qeserê û HTŞê de dewam dikin lê heta niha tiştekî li ser rûyê erdê nehatiye cîbicîkirin. Niha li vir tenê di xetên cebheyên şer de hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê heye û li ser bendavê jî tenê dîlana azadiyê ya Kûbaniyan heye. Hevkarê min Ehmed bila dîmen ji we re bide xuyanîkirin bê çawa bi dîlaneke Kûbankî kalê pîremêrê bi temen mezin ku dîlaneke Kûbankî li ser bedena vê bendavê li dar dixin. Gelê bajarê Kûbanê ev heşt car in tên bendavê û nobeta xwe bi coş û bi heyecanekî dewam dikin. Rûxmê ku ji roja destpêkê ku gelê Kobanê hat û got em ji mirinê mezintir in, bi wê rihê û bi şerê gelê şoreşgerî îro gel li ser vê bendavê li ber xwe dide û dibêje, Çi bibe bila bibe heta kêliya dawî em ê palpişt bin ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Hevkarê min Ehmed, werê em hinekî reportaj bigirin. Yadê tu çi dibêjî ji bo bendavê helwesta te çi ye? Hûn çi dixwazin bêjin ji bo Qesedê û YPJê? Tu çi dibêjî Yadê? Em dem Qeseda xwe bera nadin bendava xwe. Em Belê. Belê. Bendava xwe Bijî bijî yadê. Belê bînerên hêja ev atmosfera gel li bendava Tişrînê di roja 111 de gel bi coş û heyecanekî nobeta xwe dewam dike. Ji xwe danê vê sibehê jî gel berê xwe da Parka Rêber Abdullah Ocalan ya li bendava Tişrînê. Li wê derê jî çalakiyek li dar xist. Her wekî doh ji bo yekrêziya mala Kurdî li vê derê şahiyek hatiye darxistin û gel bi coş û heyecan nobeta xwe li ser vê bendavê dewam dike. Dibêje çi bê bila bibe heta kiriya dawî em ê palpişt bin ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Ev ên dîmenê rasterast hevkarê min Ehmed alo bile xuyanî kirin. Ya bo ev heşt car in tên bendava Tişrînê û heşt car in rixmê ku bi kopalê xwe, rixmê ku bi rewşa xwe ya tenduristî ne baş e jî lê tê bendavê û nobeta xwe digire û dibêje ez ê heta kêliya dawî jî nobedarê vê bendavê bim û palpişt bim ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPG. Ev jî atmosfera roja 111 ye ji nobeta li bendava Tişrînê.